Gelê temaşevanên hêja vê heftê ji me re heştê Tirkiye xwemeberê xwe da Mêrsînê me tiştano ku zû gotinokê xwe pirsên xwe yî taybet ji bo wan amade kiriye ke werin em bi hevdir û bername xwe bişopînin. Di çay baş? باش الحمد لله مصاب Tatil. Pirseke min heye dixwazim bikim. Kîjan berê navçeya Edenê bû? A. Gilgameş B. İslahiye B. Pazarcık D. Baxçe. باخشة Baxçe. Nefse belê her bir tiştere tepe derxist û tiştanokek min heye. Ne kere ne hestire. Bar ji qalip mestire. Çiye gelo veya? والله بكير بس ناكل أبي أنا Ne kere ne jî hestire bar ji qalip mestire. ما كسر gibi كسر كسر Herî Dawî tiştanokek min heye. Gir keşkur, hoş gir keşkur tikare veya beje. Gir keşkur, hoş gir keşkur. أنا بنشتري Tamam. ما أنا مسمعين هذا بده Birinca kîjanê navdar e. A çiyayê agirî, B çiyayê bagokê, C Qerejdağ, D Sîpan. والله Diyarbakır'ı mı tahmin dikim Karajdağ. Belekter bijiştere. Herî Dawî tiştanokek min heye. Ne kere ne hestire bar ji qalip mestire. Çiye gelo? Ne kere ne hestre. Hayvaneki biçuke katire ne? Qatir pir mezine, heywanekî mezine. Ya gu em dibêjin biçûçke barê xwe ji xwe qama xwe bêtir bar radike. Herî Dawî zûgotinokek min heye. Gir keşkur, xweş gir keşkur. Gir keşkur, xweş gir keşkur. Tikare veya sê cara bêjin. Her keşkur, gir keşkur. Hoş gir keşkur. Her gir keşkur, heş kerkur. Li kîjanî zivistan zêde dijwar derbas dibe. Beriya Mêrdînê, deşta Mûşê, deşta Silîva, deşta Sû. حقاري بوتبيجم الشرناخ بدر Ama gelkî dijwar. طابق طابق Çi wan dere? Tiştanokek min heye. Ne kere ne hestire. Bar ji qalip mestire. Ne kere ne hestire. ترى نهسترا بارش قالب زين والله نزعلم Herî Dawî zûgotinokek min heye. Gir keşkur, xweş gir keşkur. Tikare bêje. دور كشكور خوش كشكور دور كشكور جر كشكور خوش جر كشكور Kîjan ji bo kesên ku hertim hersin rûyê wan daketiye û mirov nikare bi wan re têkilî deyne. Nikare bi wan re bişteqile hertim me'dê wan nexweş e. Ji bo vana çi dibêjin? A. Cir nexweş B. Cirxweş C. Bervekirî D. Rûgeş. Cirne hoş. Newsa Cirne hoş. rawan ne Ravan ne hoş. spas dikin tepe derxist û tiştanokek min heye. Ne kere ne hestire bar ji qalip mestire. Kalıp mestre ev çiyo. Sinan bu kez bir an nizam çiyo. Katır. Ez zûgotineka xwe bêjim zûgotineka min ev e. Gir keşkur, xweş gir keşkur. Gir keşkur, hoş gir keşkur. Gir keşkur, hoş gir keşkur. Gir keşkur, hoş gir keşkur. Pirsa min ev e. Kîjan berê navçeya Edenê bû? A. Gilgameş B. İslahiye C. Bazarcık D. Baxçe. İslahiye. Bila bahçe bet. Gavur dağı nevzike. Herî Dawî tiştanokek min heye. Ne kere ne hestire bar ji qalip mestire. Ne kere ne hestire bar ji qalip mestire. Çiye gelo? Vallahi ne kere ne hestre. Barci. Alıbevi muhastere. Haspe. Muhit. Vallahi ben ne diyeceğim? Debêje gir keşkur, hoş gir keşkur. Veya secara debêje gir keşkur, hoş gir keşkur. Dur keşkur, hoş keşkur. Dur keşkur, hoş keşkur. Dur keşkur, hoş keşkur. Birinca kîjanê navdar e. A. Çiyayê agirî, B. Çiyayê bagokê, C. Qerejdağ, D. Sîpan. Sipan. Birinca Sîpanê dibêje pir navdar e. Evet.
و هر داوی تشتانوکک من هەیە تشتانۆکە من ئەڤە نەکەرە نەهەسترە بار ji قالب مەسترە یان نەکەرە نەژی هەسترە barێویش قالبی مەسترە هەری داوی زوگۆتنوکێک من هەیە گر کەشکور خۆش گر کەشکور گر کەشکور خۆش گر کەشکور تکاری بێژە زرا والله نزوجية veya te wek min bêje gir keşkur xweş gir جر كشكور خوش كشكور جر كشكور خوش كشكور li kîjanî zivistan zêde dijwar derbas dibe a beriya Mêrdînê b deşta Mûşê c deşta Silîva d deşta Sûrîcê یا موشه باکن saet xweş herî dawî zûgotiştanokek min heye ne kere ne hestir bar ji qalib mestire çiye gelo والله زور نظام çekî bifikire ne kere ne hestire barê wî ji qalibê wî mestire vê heywanekî biçûk e û zûgotinokek min heye gir keşkûr xweş gir keşkûr tikarî vê sê cara bêje gir keşkûr xweş gir keşkûr گیر کشکور خوش گیر کشکور گیر کشکور خوش گیر کشکور گیر کشکور خوش گیر کشکور kîjan ji bo kesên ku hertim hêrsin rûyê wan daketî û mirov nikare bi wan re têkiliyê deyne yani nikare bi wan re biaxive kîjan tê gotin ji bo navan kesa a cir nexweş b cir xweş c bervekir d rûgeş ما بيجي جراوي نخوشه خدي بيني سريع راست em dibêjin şiqame ewliya a cir nexweş بله saet xweş tiştanokek min heye tiştanoka min ev e ne kere ne hestire bar ji qalib mestire çiye gelo خدي تسرق باش دا حاجی الله چیه tamam em spas dikim herî dawî zîgotinokek min heye gir keşkur xweş gir keşkur tikare veya sê cara bî بی خشکوک بی کشکوک والله gir keşkur xweş gir keşkur گیر کشکور خوش کشکور خوش گیر کشکور kîjan berê navçeya Edenê bû a Gilgameş b İslahiye c Bazarcık d Baxçe Bahçeye bence o zaman. eşit bin Baxçe rast e û tiştanokek min heye ne kere ne hestire bar ji qalib mestire çiye gelo zûgotinokek min herî dawî xelas dibe gir keşkûr xweş gir keşkûr gir keşkûr xweş gir keşkûr tê sê cara bî Gir xeşkur, xeş gir xeşkur, gir xeşkur, xeş gir geşkur. Ne bu? Gir keşkur, xeş gir keşkur, gir xeşkur, xeş gir xeşkur. birince kîjanê navdar e a çiyayê agirî b çiyayê bagokê c qerej da d sîpan birinca kî derê navdar e خرجت her bijîştere tiştanokek min heye ne kere ne hestire bar ji qalib mestire çiye gelo ne kere كيسو ne kîso te hin te nêzik bû hin biçûçiktir bifikir û herî dawî zûgotinokek min heye gir keşkûr xweş gir keşkûr tikarî bêje gir keşkûr xweş gir keşkûr gir keşkûr xweş gir keşkûr bir keşkur خوش gir keşkur bir keşkur خوش gir bir keşkur kîjan ji bo kesên ku hertim hêrsin rûyê wan daketî û mirov nikare bi wan re têkilî deyne tê çi tê gotin ji bo navan a cir nexweş b cir xweş c bervekirî d rûgeş جر نخوش Lê saet xweş herî dawî tiştanokek min heye û zûgotinokek min jî heye ne kere ne hestire bar ji qalib mestire çiye gelo ne kere نه استره bar ji qalibî mestire والله زوره کیزک û zûgotinokek min heye gir keşkûr xweş gir keşkûr gir keşkûr xweş gir keşkûr tikarî bêje گیر کشکور خوش گیر گشکور گیر کشکور خوش گیر گشکور گیر گشکور خوش گیر گشکور tiştanokek min heye
ne kere ne hestire. Ne kere ne hestire barj kalıp mestire. Çiye geliyor? Ne kere ne estere bor kalıp mastere. Vallahi nizanı. Ajanaki biçuçike. Ne kere ne estere. Bareki radike dedi beje bare beş kalbe ve mestire. Her davet tiştanok ekme ezgotunok ekmen heye. Gır keşkur hoş gır keşkur. Tikari beje. Gir keşkur, hoş gir keşkur. Gir keşkur, hoş gir keşkur. Tıkarım sadece yoşi beşim bak. O tiştanok amente. Ne kere ne hestire. Barj kalıp mestire. Ne? Evet. O her davet zgotunok ekmen heye. Temina min beje. Gır keşkur hoş gır keşkur. Gır keşkur hoş gır keşkur te secara beje. Ha, keşkur meşkur. Gır Keşkur meşkur. gır keşkur hoş gır keşkur. Gir keşkur, hoş keşkur. Gir keşkur, hoş keşkur. Birinci ki jane navdare. A çiyaye agiri, B çiyaye bagoke, C karajda, D sipan. Ye Karaş Dağı. Beli, saat hoş. O her davi tiştanok min uzgotunok min he, tiştanok min eve ne kere ne hestire. Barj kalıp mestire. Çe gel. Zgotunok min heye, dibeje gır keşkur, hoş gır keşkur, secarat debeje. Gır keşkur, hoş gır keşkur. İşte bu sağ bavar kendini karım. Şimdi o ne pırsayık Sabe, o tiştanok min te, ne kere ne hestire. Barj kalıp mestire. Ne? Evet. Ev meyriye karınca. Her bir işlere. Beli, saat hoş. Em spas dikin jibo kefawe. Teşekkürler. Spas dikin jibo nave. Muriye. saat hoş. Kerem ke xalata me jibo te mali ava spas ki jibo tevli bername me. Güzel çaba. Barji kalıp mestire. Gireye mi? Beli, Mari. saat hoş. Kerem ke xalata me jibo te spas dikin jibo tevli bo. Sağ ve sersere ser. Tamam. موری واهی Hiç kalbi mestire. اره والله tabii ki. Kerem ke xalata me jibo te mali ava. Ser çaba, ser çaba. مش Hiç kalbi mestire. في ميري Mori. أري Beli. بيجي ميري Eri. أنا بيجي ميري Geri geri. أري جرجري مرمي راسته ساعت خوش دیدی افشی خلاطه مش بوده سپاس کش بود تبلی برنامه مبو مالیا في سر جابا Mürü. هلی ساعت خوش وقت پدر خسته افشی خلاطه مش بوده سپاس کش بود تبلی بو مالیا Karınca. Kurdini zanım işte. چاوا چی Morik. ساعت خوش ام سپاس کش بود تبلی برنامه مبو مالیا Teşekkür ederim. مستراني دبن مصرانی عندي مستراني شو کدره یاد باطمان بله سر چاوا بله راسته کرم کردی خلاطه مش بوده ام سپاس کش بود تبلی برنامه مبو سر جابا نشه Ne kezike? Zikir. Beni saat hoş. Kerem ki. Mala tavam. Spat. Çaba. Miri yahu. Beni saat hoş. Kerem ki. Sabe. Ser çaba. Moristan. Beni her bir işleri. بله و هفته جیم هاتن داویا برنامه خواه متشتانو کوزو گوتنو که خواه پرسیم برسی و خواستندن بمینین خیر و خوشید دم باش